Bi rastî yanî Amerîka ji demekî nêzîk de ew orta wê Tirkî de gelkî xweş bûyî yanî di elaqetê siyasî û ew tiştnî bevçûnê êk di nav wan de hebû roj bi roj yanî çareserî dibe. Ez ne bawerim mersela nuqte muraqaba ê Amerîka got ser Sînorê Tirkî û Sûrî çêke ez ne pê bawer im. Çimkî ez probonga propaganda îlamî ez gelkî ne pê bawer im. Ji demekî gelekî nêzîk ji beriya mehekê de wextanî topê eskerê Tirkî li li YPG'ê xistin li Kobanê de miletê Kobanê çûn Eyn Îsa û û bi Amerîkayê re rûniştin. Û tiştêk Amerîkana ji wan got, ji miletê Kobanê re got ku em êrîşa eskerî di Baku Bakurî riya Duwelî riya Helebê em derbas nabin û em çênabin. Siyasî belkî em tişkî bikin ema eskerî em pê nakin. Sînorê me riya Duwelî ye, ew riya Helebê a derê Bexdê, a derê Iraqê, ew sînorê me ye, ew tiştê eskerî em karin li wê de tişkî bikin. Ji bakurê wê em tişkî nakin. Ji bo mesela nuqteyê muraqebe êg ana dest pê dikin. Ez dibêm ew bêtir propagandake îlamî ye wek mersela mamoste Beşar Emîn got no rîsalak ji PYD re ye divê têkiliya xwe bi pkk re qut bike û ez ne bawerim çingî PYD lawkê pkk ye û pkk partîk kurdî ne sûrî ye partîk partîk tirk e.